خەونها شەوا di şevekê tarî da bû mêvana min çi gotinên xweş digotin ji min re di şevekê tarî da hat nav xewna min çi hestek xweş bû destê te li ser rêyê min re destê min di navê te da nedixwest roj li me helê derkevim ji hembêza te da çavê min li çavên te dinêrî dihelim bi awirên çavên te re xezalê çola ye pir zûr e awê xezalê bezûk nakeve ber qurşîna awciya dixwazim ramûsanekî ji lêvên hingivî nadê min naz girtiye dilê zê bi nazbûna xwe li ser hesta dilê min re ji lêvan deherikê hingiv li ser rû qirtik û ber bejnê re xewa şeva da li ber xudayê mezin xudanê erd û ezmana li ber xudayê xwedgerim ya Rebî rastî be ne xewnekî şeva dîsa şeytan bi min kenî bûm kenûka şeytana min çav ji xew vekir ez zî di nav çar dîwara da min çav ji xew vekir ez zî di nav çar dîwara da nizanim rastî ye ew jî wek keçikek xapînûk dilê zê bi dila ye nizanim xewn e xewnekî şeva ye nizanim xewn e xewnekî şeva ye